basına ve kamuoyuna. Platforma jinan ya Wanê li ser vekeşîna Tirkiye ji Peymana Stenbolê li baroya Wanê pres konferansek û panelek li dar xist. Serokkomariya Tirkiye di 20 Adarê da biryar dabû ku welatê xwe ji Peymana Stenbolê vekeşîne, li ser vê biryarê sê meh derbas bû û wek fermî îro pênçemê pêvajoya vekeşîna ji peymanê temam dibe. Serokwezîrê Tirkiye tenê bi biryarên xwe tenê biryara ku bi îmzawêna ser ji peymanê vekeşiya li me jinan nepirsîn û îrada me nedîtin. Vê biryarê qebûl nakin ji ber ku mafên me jiyana me divê wekhev be, azad be û ewledar be. Em ji bo vê yekê vê biryarê qebûl nakin. Li gor daxuyaniya platforma jinan ya Wanê Peymana Stenbolê peymana herî berfireh ya li hember her cûreyê tundiya li dijî jinan û zarokan e. Hevseroka şaxa Sendîkaya Ketkarên Sexlemiyê Sesê ya Wanê Hülya Atlı sedema vekeşîna ji peymanê wiha şilove dike. Yani piranî em wisa difikirin ji jina ditirsin. Yani nüfus em bêjin nevî mêrin nevî jî jinin û ji ber ku naxwazin wî nîvê ku pasîf mane ew zî li ber wan rabin naxwazin bi hev bigirin û bi hev re xurt bibin. Ji vî ya ditirse yani. Di 27 Xizîranê da Walîtiya Wanê bîlbordên platforma jinan ya Wanê ku li ser panela Peymana Stenbolê agahî dida bi sedema dijî ahlak û edebê ya anî bû xwarê. Em dizanin ku ev qayyum ne îradeyê naznake ji ber ku çawa em hilbijarên Wanê îradeya me nas nekir hat se şaredariya me rûnişt wisa jî yekî ku îradeya jina qebûl nekiriye nedîtiye pişt biryara wê disene bîlbordê me ne bêedebe em dibêjin Peymana Stenbolê dide jîn ji ber ku em pişt jiyana xwe ne em pişt mafên xwe ne ji ber wê em van biryaran nas nakin tu wextî jî em ê naz nekin. Hêjayê gotinê ye ku Peymana Stenbolê di 11 gulana 2011 da Tirkiye ji di nav da ji aliyê sû û çar welatan ve hatibû îmza kirin. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di 21 Adarê da welatê xwe ji Peymana Stenbolê vekişandibû. Wî gotibû ku Tirkiye ne bi qanûnê navletewî lê bi qanûnê navxweyî wê mafên jinan biparêzin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.